Sen îcraatê xwe pêk nayînî. Halas, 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 halas. Na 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 na. Me çê nabe nav erdê bav û kalên de hecal esas pê deynandin. Qîme me nayê. Ez bi rastî dibêjim. Ew jî tehdîd têne me tanîşî sîlah tu wecihê me derekin. Ka Kurdîtî? Kurdîtî kanî? Ka Kurdîtî? Cemîê re gihandina pê derkevin. Em bela xwe navekin. Erdê me meyzin, ji xwe meyzin. Erdê Kurda ye. Walla Kurda. Billah Kurda hemû tiştê me esas e. Ewraqê me hene, hemû tiştê me heye. Sibûtiyatê me hene, sîfa zîraîyê heye, hemû tiştê me heye. Hê ser navê kalkê min e, hê basman na kalkê min ser e. Ez dawa erdê xwe kim memnû menan batin xanat nav erdê min de be. Heke ser zarokê xwe malê xwe û zarokê xwe qebûl bibe ser mecbûr. Em bêvîne ev meşrûê xana ji cem me lexû bê ji ber ku gelekî mudarat li me tê pênc gund derdor in. Em bêvîne ev meşrû lexû bê yanî dengê xwe dikêne cihetê ulya ku ev meşrû were lexûkirin. Daxwaziya me em meşrû bisekinê bi carekê re. Em mintîqeke paqij e, erdê zîraî ye, emlakê da însana ye. 70 însan ji vî erdî dieyşê. Berê vê hikûmetê îstîla kiribû di 62 wa wana de û erdê xwe vegerandine û em meşrû hatiye tê de tê wê gemara cumeyê ênê di vir de deynê nava gunda de. Daxwaziya me ku muşerê xana lexwe bikin û xelwê lexwe bikin. Daxwaziya me çênabe ser tirba me çênabe xana bikin. Çênabe heta asas deyn nişke beden. Birnac heta heta nemeştin nişke beden. Ama weka xelkê va pênc gunda ev xan ev metaletine wî bêne şekandin. Ev xan ev xan gerek bêne şekandin rastî pênc gunda koçber dikin. Yani bi hemû qewaniyê dinyayê çênebûne xan nav mala de ava bûne. Ser mistewa 400 xan ava bûne. Zêvîne va xana rêveberiya xwe ser tedaxul bike va xana bisekinin.